Bi sedema ku xelkê Rojavayê Kurdistanê bi dirêjahiya çar salan di rewşeke aloz de dijîn, gelek ji van xelkan penaberî hilbijartin ta ku jiyaneke nû ji xwe û ji zarokên xwe re ava bikin. Û ji ber ku tu riyên rewa nînin ku xelk ji welat derkevin, neçar dibin ku bi qaçaxî derkevin ji welat. Û ji ber ku ev rê gelekî biha ne, ev malbat neçar dibin ku bibin du beş, beşek derkeve û beşek bimîne li benda ku bikarin bigihine hev. Û bi vê yekê malbat ji hev parçe dibe û gelek zehmetî têne pêşiya wan di jiyana wan de. Gelo çi zehmetiya herî mezin e ya ku ev malbatê parçebûyî dibînin? Gelo çi bandora dûrbûna dê yan bav ji malê li ser derûniya zarokan heye? Li gorî jineke ku hevjînê wê derketiye derveyî welat, dibêje ku zehmetiyê gelek dibîne ji ber ku bi rola dê û bav dirabe. Bi rastî dûrbîna bavê zaroka û derketina wî derveyî welat Helbet bandora wî ji hemî aliya ve li ser min heye û li ser malbatê jî heye û li ser zaroka. Ji ber vî alî de ez dewra an rola dê û bav hev re dirabim. Her wiha dibêje ku bandora dûrbûna hevjînê wê li ser wê û zarokê wê gelekî mezin e. Di aliyê derûnî ve jî yê nefsî jî bi rastî gelekî bandoriya wî heye ji ber zilam dimîne stûna malê û gelekî zehmet e. Dê bi xwe wextê bi karê xwe dirabê û bi xweyîkirina zaroka. Gelekî zehmet û zor e. Dema veca rola bav jî dirabê, barê gelekî giran dibê û bandorê bandorekî hinekî bêhtir ser derûniya wê, ser nefsiya wê, ser mala wê dimînê. Hin rewşenbîr jî ji aliyê xwe dibînin ku zarok dema ku ji dê yan ji bav dûr dikeve gelek pirsgirêkê derûnî pê re çêdibin. Xweşiya heyatê dema mo sifrekî deynî gunan û av bê mo bixwê dayîk ku zarok dora hevdû dihêlin tama heyatê ev e. Lê îro ev feqet em ketine merheleka gelek nexweşî de dûrketina zaroka ji dê û bava carna bav diçê carna dê diçê ev mişkileka gelek mezin e. Lê dema zarok dûrî dayîka xwe bê gelek asarê hene atifî û nefsî û ewna hene hemî înîkas dibe ser silûkî wî û ser şexsiya wî û nexweşiya pê re hetmen çêdike. Gelek asarê wê selbî hene. Bi sedema penaberiya beşek ji malbatê û mana beşê dî li benda ku bigihin hev, gelek çîrokê êş û zehmetiyê di civaka me de peyda dibin. Gelo jiyana penaberiyê hêja ye ku xelkên me jiyana xwe di vê zehmetiyê de derbas bikin?